Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve eşhedü en la ilahe illallah Rabbi. Vahdehu la şerike lehu ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Ve ba'd. Xuşk û birayet ezîz. Em behs bikin ehemmiyet û dewrul ebî fî terbiyetil ebna. Dewru ev çenda bab pê rad bitin, ev pêgehê ew tê de ku bab e, bo perwerdekirin û fêrkirina eyalê xwe gelekî mezin e. Şerîetî gelek behsê hindê kiriye ku bab hemî ye. Bab em dibêjinê muhendis e, endazyarê jiyana mirovî ye. Bab sened e bo mirovî pişt e. Eger ev babe çû an hendesa wî neadiriz bitin, Dê xwelî bi serê eyalî û malê neyêtin. Û bab serê mezin e. Ev serê mezin gelek e bo eyalî. Gelek cara dibînî bab çite taziya, bab çite serexweşiya, bab çite em bi kurdî dibêjinê welîma û daweta, bab sulha hazir dibitin, bab viyan û rehm e, bab hemî ye di malê de. Wextê ev babê henî hate ji dest danê, her roj ku malekê, xurfekê gulop tê venebin, tarî dibitin. Taybetî eger ev babê henî dewrekê mezin û feal hebitin, yê kar, kar, kartêker di nav malê de hebitin, der, dewrê wî yê berçav bitin, ev dewrê ew pê dibe, em dibêjinê rolê wî yê di nav malê de yê berçav bitin, ev babê henî biçite ber rehma Xwedê, Tesîreka mezin li eyalê dibitin. Bes heke dewrê wî berçav bitin, eyal faydeke mezinê jî dîtî zî bi zî muhtacî babê nabin. Welew ew hemî muhtacê dey babê dixwe ne. Allah Teala dibêje me wellezîne amenû wettebe'ethum zurriyyetuhum biîmanin elhaqna bihim zurriyyetehum. Êk ji faydêt îslametiyê û xêr û qenciyêt îslametiyê eve ye. Ka çawa Rabbil Alemîn babek, mamek, em bêjin bapîrek, eyalek, nevyek hebitin. Derecê tu li beheştê bilind bin, em bêjin li Firdews li ela. Rabbil Alemîn ser xatra vî babê hene, di eyalê û zuriyeta wî hemiya kom kite Firdews li ela. Dê vî vê qedr û qîmetê mezin ditewane ser xatra vî babê baş. Bêje em hemî kebabîn, me babê teyn, Em xwe baş kîn di eyalê me pêk ve cem bitin gel me. Xwedê Teala dibêjte me, Ya eyyuhellezîne amenû qû enfusekum ve ehlîkum naran weqûduhen-nas wel-hîcaretu aleyha melaîketun gilazun şidadun la ya'sûnallahe ma emerahum ve yef'alûne ma yu'merûn. Îmamê Elî dibêjtin, Ey eddibûhum ve ellimûhum. Yanî gelê Xwedan îmana, qû enfusekum hîn nefsê xwe, eyalê xwe, peybavê xwe, kes û karê xwe ji agirê cehennemê parêzin. Çawa parêzîn? Ilmê şer'î nîşan bidî, adab û exlaq nîşan bidî, taetê Xwedê Teala li ber dilê wan şirîn bikî. Ev e nîşandan. Û Pêxemberê me jî sallallahu aleyhi ve sellem behs dikitin. Yanî jiyan ne micerred jiyan ev e ku mirovî jin hebitin û jinê zelam hebitin û eyala bînte ser dinyayê û piştî hingê pişt guhê xwe ve bavêjitin. Nexêr geleka mezin e. Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem dibêjitin di hedîseka sehîha Îmamê Buxarî û Muslîm jî rîwayet kirî dibêjitin, Ma min ebdin yester'îhillahu re'iyeten Nîne Xwedê Teala ebdek da bitin û re'yek, şivaniyek kite kir bite di bin destê wî ve, her şivaniyeka bitin. Ya mirova bitin, eyalê te bitin, şe'bê bitin, heywan bitin, dewrûber bin. Ma min ebdin yester'îhillahu re'iyeten yemûtu yewme yemût. Ew roja ew dimirin ve huwe gâşşun li re'iyetihî. Û ev mirove henê mirovekî xişşaş e. Yanî Qedr û qîmetê re'ya xwe, şivaniya xwe, berpirsatiya xwe bi diristayî neparastiye, îhmal. Bi cev babê henê, heke bi diristayî dewrê xwe nerabitin û re'iyeta xwe neparêzin, Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêjit yemût yewme yemût, ew roja ev mirovê henê dimiritin, ve huwe gâşşun li re'iyetihî, mirovekî xişşaş e, sereguhiya eyalê xwe nekiriye, serûberê wan a, xarina wan, vexarina wan a, ev dewama ew dikin, ev kulya ew çinê, ew camîeta ew çinê. Ev serûber û cilkê mitren kiçikî, kurikî, ev heval û hogirît wan a, ev derketin û hatin û çûna wan a, bo wî xem nebûye, ve huwe gâşşun li re'iyetî, vêca em behsî deybaba bikîn, em behsî muxtarê mehelê bikîn, axayî bikîn, mezinê dewletê bikîn, em behsî xwe bi xwe bikîn, her kesek ji me jî şivan e, beramber ev erdê em tê de dijîn, ev esmanê em dibin ve, ev jîngeha em tê de dijîn, ev heval û hogirît mirovî li dewamê bin, şolî bin, hatin û çûnê bin. Medresê bin meselen ve huwe gâşun li re'iyetihi gotî illa harramallahu aleyhil cenneh illa Xwedê Teala dê ji behiştê ser wî heram kitin. Geleka mezin e ne biçikê hema mirov wek dibêjim şiklekê heyînê leyîn. Sanahî hema ser mirovî derbas bitin û bo wî xem nebitin. Xwişk û birayê ezîz, bav dewrê wî gelekî mezin e. Bav bi çi cara pişta xwe nedite eyalê xwe û hemî gava. Çend eyalê te mezin bi jik û tu çend pîr bibî jik û çend eyalê te muhtacî te jî nebin her berdewam mirov muhtacî hindiye bîra wan li başî bîn te be. Allah Teala dibêje me fezekkir inne zikra tenfe'ul mu'minîn. Yanî tu behsê başiyê bike, bîra bisurmana bîne ve ser xêrê û başiyê. Ev bîrînana henê dê menfîetî û mufa gihîn te xudan îman û bawer e. Eger ev bîrînane bo bisurmanê bawerdar bite, Xwedê Teala medhê wan dikitin û medhê wî kesî dikitin ew ê bi karê bîrînanê rad bite ve, wekî wez û nesîheta û dawê, bangxwaziyê. Wa tu çi dibêjî bo bisurmanekê adî? Yan tu çi dibêjî bo bisurmanekê xafil? Yan ne bisurmanekî? Ew dê çend muhtacî hindê bitin ku mirov wî hişyar kitin û han biditin û tecîa wî bikitin ser xêrê û başiyê. Bice nesîheta me bo baba welew ji me zêde em behsê baba bikîn bes em ji ba bîn em hez kîn nesîhetê li kesê wekî xwe bikîn an emrê xwe em faydeyê li êko de bikîn eve ye. Em berdewam xêr û başî me bo eyalê xwe bivêtin û zulm û te'dayê di navbeyna eyalê xwe de nekîn û dewrê ji hemiyê meztir eve ye em dînê Xwedê Teala di ber wan şirîn bikîn. Em bibîne şemalke vegeş bo bo xwe, bo nefsê xwe, bo eyalê xwe, bo deybavê xwe, bo kes û karê xwe, cîranê xwe ku ew bi wasiteyê mirovî xêr û başiyê bibînin û xêr û başî ji wan hinda nebitin. Û em hişyarê zulm û te'dayê bîn eyalê xwe nekîn. Û zulm û tadayê li nîşa wan nedîn. Û li nik wana meselen êkî eyalekî li pêş çavê hevalê wana û kes û karê dîtir, kes û karê dixwe mirov mihawele kitin ser xera wan nebiteve, neşkênitin, qesê dikirêt nebêjtê, nebêjtê 24 saet tu bikêr nehatiyê û tu mirovekê saqitî û tu mirovê haşa mirovekê lewçeyî û tu mirovekê bikêr nehatî tiştê hosa nebêjtê. Çikî eve dibite tabiek. Bîram têtin li medreseyê carekê em muderis bîn. Seydayekî gote, gote, Deybava gotî hîn li medresê, hîn li malê dibêjin eyalê xwe ker û ker û eyal jî tête medresê, hindek seyda çi dibit hebin, me'lîme hebin, îhtiramen bo hemiya û dibêjin eyalê we ker, got eyal dibêjin ho wela seydayî çawa zanî ez ker im. Yani mal dibêjinî ker haşa, dibêjin li medresê jî gotî ker, her wek ku tiştekî tebîî ye bo biçikê henê an vî talabê henê. Dibêje em hez kin em ji vî cewê henê yê xirab derkevîn. Evan axfnit kirêt û şikestî em nebêjinê ku do. Ew em taybetî kebab û deyk li malê cirreyî nekin li pêş çavêt eyalî. Axfnit kirêt, şerî, qesêt nebaş. Zelam bişte jinkê, jinik bişte zelamî û taybetî li pêş çavê eyalî. Eve dibête meztirîn mesrehiya kirêt ku eyal vî vî cewê nearam û yê xirab bi xwe wergirin. Dibête tebîetek bi wan a sibehî ew neşin bizewicin an heke zewicîn Gelek efsane yê ew ji van vê çenda henê gel eyalê xwe bi kar bînin. Gel jinka xwe bi kar bînitin. Jin gel zelamê bi kar bînitin. Hîviya me ji Xwedê Teala ew e, Rebbil Alemîn gunehê me û deyvavê me û kes û karê me hemiya bixefrînitin û Xwedê Teala emrê eyalê me û deyvavê me dirêj kitin ser başiyê û bereketê bêxite ilmê wan û emelê wan û emrê wan e. Heke deyvavê me dimirî bin Xwedê Teala rehma xwe digel wan bikitin û qebrê wan bikitin mêrgekî ji mêrgên behiştê. Me ji xêra sax û mirîyê me bê bar nekitin. Amîn. Xwe bi xêra mezin kitin. Welhemdulillahî Rebbil Alemîn.